Em dixwazin hestê xwe bînin ziman ji bo mesela rewşa serokatiyê. Belkî duhî telefonê serokatiyê karî û hevalên wî malbatê xwe re hevdîtinê bikin. Ev e mafekî yê her kesî ye telefonê bikare malbatê xwe re baxive. Feqet dewleta Tirk, zîhniyeta dewleta Tirk a dagirker ev e 21 sal e nehêlayî serokê me yanî telefonê malbatê xwe re baxive. Ebokat ev e 11 sal e carek du car karine biçin. Nahêlin malbata xwe re hevdîtinê bike. Ev e zulmek e serî de dijî serokatiyê û hemû gelê Kurd, hemû hefstiyên me yên siyasiyên zêndana de em serî de vê şermezar dikîn. Belkî duhî bangek bû yanî ji bo gelê Kurd wek nefesekê bû, her kes pê keyfxweş bû. Feqet gelê Kurd li vê têrê nabe yanî. Em bila dewleta Tirk vê baş bizane. Serokê me heq nekiye di zindanê de be. Gerek serokê me îro nêv gelê xwe de be, pêşengiya gelê xwe bike, çavê her çar parçeyê Kurdistanê îro li deriyê Îmraliye derî vebe, serokatî bê nêv gelê xwe de. Ev nexweşiya koronaya çêbirî îro li dinyayê hemî nîqaş dikin. Yanî derê hefsa vedikin, edalet dikeve dera, her kes dixwazin derê zindana vebe, hefsî vebin. Dewleta Tirk yasa diguhure, însanên yê sûcên adî kirîn, însanên dizî kirî, însanên însan kuştî, yê tecawîzkar hemû berdidin. Derî ji li hefsçiyên me yên siyasî yên sebe fikir û ramanên xwe, sebe gotinekê, sebe xizmeta gelê xwe hatîn girtin, îro derî li wan digirin, em vê jî şermezar dikîn. Wek dî dîsa nêrînên serokatiyê ji bo gel, ji bo yekîtiya Kurda em destek dikîn. Zaten wek hereket, wek tevger, wek keneke gelê Kurd salan e dixwazin yekîtiya gelê Kurd çêbe, tifaqên yekîtiya gelê Kurd çêbin, her çar parçeyê Kurdistanê bibine yek û xwe rêxistin bikin ji bo bikarin dagirkeriya dewleta Tirk li her çar parçeyê Kurdistanê bişkênin. Heta Kurd nebin yek, tehmîla hev nekin, yekîtiya xwe ya netewî çênekin, Kurd nabin tiştek. Bila her kes vê baş bizane, Kurd yanî xizmeta dewleta Tirk bike, Tirk nabin dostê Kurda. Em ban serî de PDK'ê dikin, bila baş bizanibe. Demê referandûm çêbû, yê herî destpêkê midahaleyê referandûma Kerkûkê kirîbî Erdogan û xwe bû, dewleta Tirk bû. Îro bêje tu Kurdê baş î, ev yê xerab e, êrîşî hineka bike, hindek çavê xwe şêdî re biniqîne. Îro pkk bişkê, sibê ew ji gê bişkên, Yekîtî ji gê bişkê, yê dî ji gê bişkê. Em ban hemû hizbên Kurda, hemû saziyên Kurda dikîn bila ban PDK'ê bikin, hêzên xwe yê zînê wertê paşve bikişînin û çi alozî çênebe em serketinê şewe re dixwazin. Destpêkê ew Xebera ku hatî Rêbertî gel birayê xwe telefonê axiftiye û gotiye rewşa tenduristiya min baş e. Yanî ji bo me hemû gelê Kurd taybet gelê wargehê mizgîniyekî pir mezin bû. Yanî em gelek keyfxweş bûn ku rewşa tenduristiya Rêbertî baş bûye. Ji ber ku heyîna me û wateya me ya gelê Kurd Rêbertî ye. Û ji bo vê yekê jî rewşa rêbertiya me ya tenduristî li ser her tiştê re tê ji bo ji bo me taybet em bêjin gelê Kurd, gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî. Ya dî wek tê zanîn ji xwe rêbertî ev ne cara yekem e ku banga yeketiyê dike. Ji beriya vê bi dehan car em bêjin bang kiriye ku gelê Kurd taybet rêxistinên Kurdan, partiyên Kurdan bên gel hev kongreya netewî çêbikin. Rexmê ku bi dehan car ev banga Rêbertî çêbûye lê mixabin hinek taybet partiyên Başûr yên ku naxwazin yeketiya Kurda çêbibe, yên ku naxwazin Kurd bibin yek, yên ku naxwazin Kurd bibin hêz, xwedî hêzekê mezin, yên ku dibin alet destê dijmin de, taybet daxwaz û xwestegên dewleta faşîst ya Tirk pêk tênin, dibin asteng pêşiya çêbûna yeketiya netewî. Dubare ji ber ku Rêbertî caydî bang li hemû rêxistinên Kurda, partiyên Kurda kiriye ku yeketiya netewî çêbibe, ev hêzên me yên Kurdî bêne gel hev hêzek ya xwe çêbikin, li hemberî hemû dijminên xwe, hemberî hemû xeteriyên ku li ser gelê me em bibin yek em ê bikarin dijminê xwe nehêlin ku ziyanê bidin me. Eger em nebin yek em nikarin tu carî xwe ne xwe biparêzin ne ji xeteriyên ku li ser me tên em ji wan xeteriya nikarin xwe rizgar bikin. Ji bo hemû rêxistinên Başûr taybet her wisa ji bo hêzên siyasî û yên leşkerî yên ku taybet Başûrê Kurdistanê em bangawazî dikin ku bi ti şêweyî bi ti şêweyî gotin û amojgarî û telîmatên taybet dewleta faşîst ya Tirkiye, dewleta dagirker pêk neyne, neyn lêstokîn van dewletane, dest bidin hev, hemû hêzên xwe bikin yek û li hemberî dijminê xwe gelê xwe biparêzin. Ev çend mehî me bi xeber serokatiya xwe hilneda. Cejna vê Remezana pîroz de em xebera hatiyan pê kêfxweş bûn. Em cejna Remezanê, Remezanê li hemî alemê pîroz dikin, li serokatiyê pîroz dikin. Ji bona wê, ji bona xatirê Remezanê gelê Kurd divê hemî bibin yek. Çira meha aşîtiyê ye, meha Meha hizkirinê ye, meha pîroz e. Ji bona xatirê pîroziyê divê ev ê îxaneta nêv xwe de em rakin. Ji bona xatirê serokatiya ve 20 sal e tinê bi serê xwe de hefs û zîndanê de li ber xwe dide. Hege her da jî ji bona çar qurîş pere em îxanetê li keda serokatiyê û keda şehîda bike. Şermekî herî mezin e. Çimkî alîkariya dijminê me yê Tirk ne ji Berzanî re dibe, ne ji Yekîtiyê re dibe, ne ji YPG'ê re dibe, ne ji me re dibe. Ma qey vê Mexmûrê beriya 20 roj tune yê sê keçê me yê Bêrîvan hatin şehîdkirin. Qey ew jî pkk ye? Ne ferq tune ha ha zarokî di salî ha zarokî zilamkî 70 salî ji tirka re hemî hemî gerîla hemî pêşmerge hemî kurd e ferq tune. Îro pkk sibê pêşmerge bila pêşmerge ser guhê xwe rehet ranazê. Ma gava dehş hat qey ne Berzanî gazî tirka kir tirka got ji min re ne derde. Kî li hewariya me hat? Pkk li hewariya me hat. Ma pkk berê de tune yê kî li hire. Hema ser xwe farz dît got Kurdistana got li kû dere perçeyê erdê Kurdistanê talûkê de bi miletê Kurd talûkê de bi ser xwe farz dît alîkarî kir. Ên hoda çi qewimî kî Berzanî gazî Tirka dikir dibê em ê pkk ji Qendîlê tune bikin. Yanî çi farz e ji serê çi farz e. Bizan bi îro pkk sibê ew e. Bila hîç ser wî guhê rehetî ji bona malbatê tu kes nefikire. Îro pkk jî hege malbatî fikirî em hemî qarşê pkk de jî rabin. Hema îro pkk dehwa axa Kurdistanê dike. Dehwa dehwa perçeyekî nake, dehwa her çar perçeyê Kurdistanê dike, dehwa gelê Kurd dike. Ji wê bonê em divê dora serokatiyê li Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava divê her kes rabe meşê, her kes bayraqê serok fotrafê serokatiyê daleqêne mala xwe va. Banga min ji bo aliyê Kurd em hemî bibin yek, em hemî kîjan beşî be. Îro ser peşmerga xeterî hebe Em hemî destê xwe bidin pêşmerge. Îro li ser pkk xeterî he, em hemî mecbûr in. Wekî mêj û wekî rojiyê, wekî ola êzdîtiyê çawa ser êzdiya farz e, wekî dînê îslamê çawa ser bisilmana farz e, îro li ser me jî farz e, wekî rojî û mêjê û gorî ola elewiya û gorî ola êzdiya çawa dîn pîroz in, me jî îro ser me pîroz e. Em dest bavên pkk, özellikle em dest bavên serokatiyê. Em xwîna van şehîdê xwe, xwîna zarokê xwe, xwîna dê û bavê xwe em li erdê neçin, şerm e, eyb e. Sala 21 ê de em hêja koletiya dijmin dikin, em hêja çavê me li ber dijmin e, ha dijminê derî bigire em ê ji birçiya bimirin. Bila em ji birçiya bimirin, bila em nebin kolê dewleta Tirk.